Rêvebera Kongra Star a bajarê Hesekê Beyan Xelîl diyar kir ku YPJ'ê hemû jin ji tarîtiyê xilas kir û got YPJ nasnameya hemû jinên Sûriyê ye, ji ber ku tenê YPJ karîbû wan ji zilma DAIŞ'ê rizgar bike. Beyan Xelîl pişterast kir ku ew ê ji bo qebûlkirina YPJ'ê di nava Wezareta Parastinê de têkoşînê bilind bikin. Ji xwe îro em behsa YPC'ê bikin bi du gotina û sê gotina YPC'ê nayê ser ziman. YPC'ê em wekî bêjin artêşek jinê ava kir. Şoreşa Rojava dihat naskirin bi şoreşa YPC'ê. Şoreşa YPC'ê gelek bedîlê giran jî dayîn. Em bêjin wekî şerê DAIŞ. Beramberî DAIŞ tekoşînek pir hempar da dayîn. Em bêjin jin ji tarîtiyê xilas kir. YPC îro nasnama hemû jina ye. Îro hikumeta demikî dixwaze YPC tune bike. Bes em jî wekî jin rola me di nava civakê de wek bêje di nava gelê xwe de em qet qebûl nakin YPC tune bibe an YPC nemîne. Îro em dema dibêjin YPC hemû jin ban dikin bi navê YPC û YPC nasnama me ye. Em bigirin dest wek em bêjin ji Idlibê heta Reqayê heta ev menatiqê wekî di jin di bin tarîtiyê de bû wek Şingalê çi qeysî jin tadeyê dît çi qeysî jin wek bêje gelek tişt li ser wan hatin dayîn. Wê çaxê bi saya YPC'ê hat xilaskirin. Wê çaxê YPC'ê gelek jin rizgar kirin. Mafê hemû jinê da wan. YPC'ê bû mînak ji hemû dewletê dinyayê jî re. Em bêjin wekî dewletê dinyayê hemû dixwestin îro xwe di nav artêşa YPC'ê bibînin. Bê çilo jin beramberî DAIŞ şer dike, çilo jin helwestê xwe diyar dike. Dîsî jî em wekî Kongra Star em ê li ser mafê xweziya me jî in û YPC navê wê têkeve destûrê de. YPC dîsî jî em dibêjin nasnama hemû jinê ye.